Hawar yekem festîvala stranan li herêmên Kurdî li Sûriyê di sala xwe ya duyemîn de tê lidarxistin. Festîval bi însiyatîva Desteya Çand û Hunerê û bi hevkariya çalakvanên hunermend tê çêkirin. Ev mehrecana Desteya Çandê bi alîkariya Tevgera Çand Hunera Demokratîk em pê re dibin. Festîval wê deh rojan berdewam be. Kesên çalak di stran û helbest û awazan de wê berhemên xwe pêşkêş bikin. Li dawiya festîvalê kesên hatine hilbijartin wê ji aliyê Komîta Hunerî ve bên xelatkirin. Ji ber ku armanca me ye ku em hunera resen afirîner bikin. Ji ber wê jî em wek destek in, wek alîkar ne ji vî xwedî meraqên ne derdikevin ser sehnê ku xwedî çandik resen bin. Tevî rewşa şer lê çalakvanên Efrînê bi moraleke bilind her tim hewl didin çanda Efrînê ya resen biafirînin. Emîne Misto, Dengê Amerîka, Efrîn.